Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa dayika bikin. Dayik kî ne, dayik çi dikin, heqê dayika çi ye? Em behsa dayika bikin. Malûm wê ye weke ku hûn jî dizanin di dinyayê de însanê ewil bavê me Adem bû. Yani Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam. Û pîreka wî Hazreti Hawa bû, diya me Hawa. Diya me Hawa di dünya de pîreka ewil û dayika ewil bû û hetanî îro dayik hene û ji îro êk emrê wan hebe hetanî roja qiyametê wê dayik hebe. Ne ji dayika be nesil çênabe. Îca helî temaşevana îşê dayika pir zor e. Hele hele hinek kes ku dizewicin diçin ser malê li xezûrê xwe dinêre, li xesiya xwe dinêre, li tiyê xwe dinêre, li gormê xwe dinêre, li zamê xwe dinêre. Mal qerebalixe gelek îşa dike mesela û tevlî wî awayî hamîle dimîne neh meha wê eziyetê dikişîne. Pîrek gava ku hamîle dimîne ji roja hamîle dikeve hetanî doğumê neh meh eziyetekî pir mezin dikişîne. Nekare bazde, nekare xweşik rûnê, nekare xweşik xwe dirêj bike, nekare hinek pîrekê nikarin xweşik xwarinkî bixwin yaxud nexweş dikevin diçin nexweşxanê ji wan re îlac dikin nikarin wan îlaca bixwin çunkî hekîm dibe wê zirar bigije bebek vesaire tehemül dikin. Îca li gorî ku tarîf hatiye kirinê doğum eziyetekî pir mezin e. Sanciyê doğumê tiştekî pir zor in. Yani pîrek nikarin tarîfa wî bikin ku wiha ye wiha ye. Çawa ku meriv însanê ku ji dayika xwe çêbibe kor be û meriv jê re bêje vî rengî sor e viya şîn e re beno ji xwe dinyayê nedîte. Çi fehm dike ku sor çi ye, şîn çi ye, reş çi ye, spî çi ye. Ha çiqas ji zilama re bêjin eziyeta doğumê, sanciyê doğumê zilam fehm nakin. Çunkî nedîtin. Ancak meriv bibîn hanê meşhûr e dibê xocê menşûr ser pişta kerê dikeve. İca diçin dibê xoce derbasî be filan gelo êşayê ne êşayê dibê wela herin yekî ku ser pişta kerê ketibe jê bipirsin ew zane ku ez çiqa êşiya me. Ancak ew bizan be yani. İca Xweda Teala rutbekî mezin ji daye dayika ku di ber doğumê de wefat bike tabii ê Müslümana dikeve fedla şehîda. Şehîdî jî nabe para her însanê. İnsan hebiye sahabiye Resulullah çi herbe jî nebiye şehîd. Sax hatiye biye gazî mesela. İca doğum dike sebîtê dünyayê ji ewro heta du sala sê sala îca binde bi şev bi ro bi sebiyê raye royê di sê cara çar cara pênc cara binî wî degiş dike serî wî dişo çend cara şîr didike û heyran û qurban û pêra digirî pêra dikene. Bi şev bi axlebî wî zilam radizin mişil mişil xewna dibînin razin dayika reben li ber sebiyê ye berê dergûşe bûn dergûşa dajandin û heyran û qurban û filan bêvan. Carna maalesef hinek zilamê ehlaqsiz hene, terbiyesiz hene, hinek yani qusurê efû kin yani radibe ji xew radibe bi pîrekê re dixete dibe çima viya digirî. Ê digirî ka ez çav kim digirî wa yani min binî paqiş kiriye, min şîr dayikê filan kiriye digirî. İca bunda dayik rebenê lê dixet çi oda wî yani. İca gelî insana, bağlabî gelî Müslümana ême teva dayikeka me heye. Dayika me li me nêrtiye. Heqê dayika em çi bikin? Em heqê dayika nikarin bidin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam wextê ku dora Kabe'ê biye zilamekî dayika wî nexweş biye. û dayika xwe jî nihêrtiye. û dayika xwe daye pişta xwe wê aniye hecê, Mekkê, Medînê wê tawaf pê daye kirinê ku dinêre wa Resulullah li wir e dibe zem ziyareta Resulullah bikim diçe balê dibe ya Resulullah ev ê hanê ku li pişta min e dayika min e. Xwedê zane ez li gorî gucê xwe qeweta xwe ez lê dinêrim û min wê daye pişta xwe ji filan memleketê heta virê min aniye piyatî û ez ê ana jî wê piyatî vê malê û heta sax be ez ê lê binêrim. Gelo ez bin heqê wê derketim derneketim. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe yek sancî ku ji bo te kişandiye di heqê wê sanciyê nikarî bide. Evî Hezretî Resulullah wa gotî. Îca maalesef di zemanê me îro da ez bala xwe didimê ke maalesef û dîsa maalesef hele hele cahil navî serê ye ama ê xwendevan ku Xweda di Quranê Kerîm de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim Qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûne qet ne zana û nezan dibin wek ev di naxêr. Zana û nezan je ferqlî ne. Ez bala xwe didimê ki maalesef hinek dîna adamî jî, hinek mielim jî, hinek doktor jî, hinek ewqat jî eziyetekî pir mezin pîrekê dikin. Heta heta nava çarşê de li wan dixin, heta heta min bihîste doktor jî pîreka xwe kuştiye, ewqat jî pîreka xwe kuştiye, mele jî pîreka xwe kuştiye. Yaw ji bûna Xwedê ev wehşet ji kur tê anî. Tamam meriv aciz dibe, meriv dixeyde. Yanî ez jî Em bêjim çar zilamekî nînim ku di malê de ez bêjim ez tam dirust im. Ti kes çar nîne yanî. Ema mimkin e meriv bi hev re îdare bike yanî. Zilam jî pîrekê tehemil bike, pîrek jî zilam tehemil bike. Hele hele îca ji heqê dayika tiştekî muezem e yanî. Roja ku mehşerê ku Xwedayê Teala heq û hîsab dide kirine teraziya mîzanê de ê cehenemê cehenemê ne, ê cenetê cenetê ne. Tabî xeyrî muslim ji xwe cehenemê derine wehda Xwedayê ye. Ê muslimanê îca xêr û gunê wan hev dernaxin bi qederekî eger ew qeder çiqa be Xweda dizane dikevin cehenemê ji cehenemê dertên û hê herin cenetê. Adeca ê ku en paşiyê ê ku en paşiyê di cehenemê de dibînin ê ku îman xelas kirine ê ku dayika wan bavê wan ji wan ne memnûn in ewana di cehenemê de dibînin. Waja wan diçe hetê Resulullah hetê Resulullah dibê qey di cehenemê de mane werhasil dibîze ku di cehenemê de mane tê ber derê cehenemê dinere way ê ku îman xelas kirine û heqê wan cennet e di cehenemê de ne. Ya Rabbî dibê tu vana derxî. Xwedayê Teala dibê dayika wan li dinyayê bavê wan li dinyayê ji wan nerazî biye hetanî dayika wan bavê wan ji wan razî nîbe ez wan dernaxim. Heti Resulullah secde dike Rabbê alemê re dibê wan derxe. Xwedayê Teala tekrar dibê re dayika wan bavê wan wan efû ke. Heti Resulullah diçe bi şekilekî dayika wan dibîne dayik dibê pir eziyet li me kirine li dinyayê pir tehde dane me. Em ew ku nakin heta Resulullah dibê werin wan tînin wan dinêrin wan agir da çawa dişewtin dibê me efû wan efû dikin hê ku ji cehennemê dertên diçin cennet yanî. Îca gelî Müslümana niha meriv li heywana ji dinêre dayik mesela em qopkê binêrin em pisîkê binêrin em kûçikê binêrin wesayre van heywanê wehşî jî em binêrin ku çiqa li ser sebiyê xwe dilerizin. Hele hele van hinkî heywanê ku van heywanê dinê wan dixwin dinêre wa şêr ji wir de tê xwe dide pêşiya sebiyê xwe xwe dike feda bi bira sebiyê min xelas bibin. Ev ya pir cara di belgesela de me dîtiye wanê ku çûne wê çekimê kirine nîşanî me dane me dîtiye mesele anî. Xwe bike ku meriv ra dike çêçika wê xwe davê ser çavê meriva qaz ha keza werdek ha keza yanî ku dayik hewqa şefqet û bi merhemet yanî. Îca di vir de tiştekî dijî hat bîrem ez bînim bêjim zamanê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam wextê ku sax be texmîn em de navî alqame ye sahabe ji Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam re dibêjin kî ya Resulullah alqame rihê xwe teslîm nake Sekerata mewtê ema rihê xwe teslîm nake. Heta Resulullah tê lê dinere fehm dike dibê gazî dayika wî bikin. Bira dayika wî were diçin ji dayika wî re dibi dayika wî yeka extiyar e. Dibên Resulullah gazî te dike hema bê ser û çav baz e dibê ez û dê bavê xwe em bi qurbana Resulullah bibin tê tê tabi di wê esnayê de hêviya rihê xwe teslîm nekiriye heta Resulullah aleyhi selam wê dayikê re dibê kurê xwe efû bike bira rihê xwe teslîm ke dibê naxir ez wî efû nakim dibê çikî pir dilê min ştiye pir tadel min kiriye heta Resulullah dibê baş e efû neke dibê heqê te heye. Rûnê kerem ke rûnê dibê rûdinê heta Resulullah dertê derva sehabiya re dibê êzinga top kin top kin êzinga top dikin û dibê agir bi êzinga xin agir bi êzinga dixin agir geş dibe heta Resulullah tê hundir sehabiya re dibê rakin alqame bînin bavên ser êzinga bavên ser nava agir pîreka re bin dibê ya Resulullah wehjîn jê çe dibê tu çawa dikî. Tu kurê min davê nav agir dibê. Dibê ev agir agirê dinyayê ye. Tu kurê xwe dişînî agirê cehennemê. Pîrê dibê. Wî efû ke ku ha dibê wajîn ji pîrê diçe pîrê dibê ya Rebî min alqa me ji keseba şewitî efû kir. Ku çawa pîrê dibê min wî efû kir alqa me rihê xwe teslîm dike. Sehabî dibê ya Resulallah rihê xwe teslîm kir yanî ku hewqa dayik muhîm in gelî Mislimana. Em qedrê dayika bizanin yanî. Dayikê ku sax in Xweda Teala selametiyê bide wan. Dayikê ku nexweş in Xweda Teala şîfa bide wan. Û dayika min jî rehmet kiriye. Dayikê ku rehmet jî kirine Xweda Teala rehma xwe li wan bike, ciyê wan cennet bike. De werin em ji timamê dayikê sax û ê wefat kirine em fatihekê bixwînin. Ji rihê timamê dayika re El Fatihe.